Guhdarên hêja ana hûn Radyoya Arta FM guhdar dikin. Radyoya Arta FM radya we ye, radya civakî ye. Kar jiyana mirova ye û rûmeta wan diparêze û kesên ji karê xwe tê berdan gelek astengiyan dibîne. Hevkara me Hêvî Quço ev raport ji we re hazir kiriye. Ji encama beşdarbûna wan di xwepêşandana de gelek mamoste ji karê xwe hatin berdan. Ebdulmuhsin Mehmûd Xelef mamostê dibistanê ye, karekî îdarî danê, rêveberiya dibistanê jê re gotin tu mejiyê zarokan xera dike û di pê re bera wî dan ji kar. Fesla çêbû di heqê me de û di heqê milet de. Kesên em kesên naştin siyasî bûn, me kar ji qadiya xwe dikir. Ev eya feslek ji hafî ye, ji nîzamkî marûf e bi qema xwe û dîktatoriyeta xwe û îttîhada wî ji miletê wî re lilesef ye. Dikanek me heye, ez ji wir tê dişixulim êdî êdî ez û zarokê xwe em alîkariyê xwe dûr dikin û miletê me bi rastî ji vê aliyê de gelkî kêm bû yanî yekî ji deriyê me nexistine got xeyo saeta we xweş ev gotina hanê bes. Ciwan Ebdilezîz dibêje, Ez hatim berdan ji karê xwe ji bo netewa xwe lê ez ê berdewam bikim û ev berdan bandora wê li min nebûye. Em hatin fesilkirin, berî ku ez bêm fesilkirin min kiribûn rêveberiya Sanewiya Betûl, min karê xwe yê siyasî berdewam dikir. Ew bi rêveberiya min tu tesîr li karê min nekir ê siyasî, min berdewam kir heta piştî wê na berra me da ji wezîfeyê sebebek jê ji bo karê min siyasî bû. Di navbera danûstendina bi van kesa re me nas kir hêviyên wan hatin xuyankirin di pêşerojê de. Wela bi pêşeroja bê di berê gişî em bi hêvî ne ku welat bi şoreşa me bi ser keve û azadî vegere welat. Paşî wê na emrê me hê ji temenê me ji ez kar bikim ez ê kar bikim ya na jî ez ê bimînim mala xwe û ez ê çi ji min bê xwestin ji bo vî miletî ez ê kar bikim. Mihemed Seîd Osman ew jî wek hevalên xwe yên hatin fesilandin êşa xwe dibêje. Me nişkekê dî qerar fisil hat tehte madem 137. Ev mada hanê jî madak emnî ye. Evaya nû fesil dibe bîdûn tehqîq û bîdûn î'tîrad û bîdûn rucû îla sahib el-elaqa bî şiklî ev mada hanê bî rengî. Di navbera danûstendina van kesa re hêviyên wan hatin xuyanîkirin di pêşerojeke xweş de û vegerandinek li karê xwe. Me îcar me dest pê me dest pê destê xwe peland û me sadir nîdin riziq re. Ez vegeriyam li ehlê xwe û birê xwe û dibê hûn mesrûfa me û zaroka bînin. Va anha min nih dayî ber çavê xwe ez karekî din bikim û ji bo ez karim mesder rizq wek bêjin ji xwe re biemînînim. Guhdarên hêja ana hûn Radyoya Arta FM guhdar dikin. Radyoya Arta FM radya we ye, radya civakî ye. Ji min dûr keçî Êşê avêt hinavê min Ez birîndar tim dinalim. navê min. Ez birîndar tim dinalim Çimkî tu ne li ber çavê min. Hat bîra min ew rojên xweş Me dibihira bi dilkî geş Tim tu bihara dilê min bû Terkê xweş bûm wa çavê direş Hat bîra min ew rojên xweş Me dibihira bi dilkî geş Dem te bihara dilê min bû Terkê xweş bûm wa çavê direş. Gazî kir dilo arave Nav dila de tim xuyave Çima tu tim kêfxweş nabe Çima gula te geş nabe Gazî kir dilo arave Nav dila de tim xuyave Çima tu tim kêfxweş nabe Çima gula te geş nabe. Me vegerand ez dinalim Ez birîndarek bê halim Ji ax û hesreta dikalim Ji yarê rez evîndarim Me vegerand ez dinalim Ez birîndarek bê halim Ji ax û hesreta dikalim Ji yarê rez evîndarim. Dil ji min dûr ket şêrîn Êşê avêt hinavê min Ez birîndar tim dinalim Çimkî tu ne li ber çavê min. Dil ji min dûr ket şêrîn Êşê avêt navê min Ez birîndar tim dinalim Çimkî tu ne li ber çavê min. Guhdarên hêja ana hûn Radyoya Arta FM guhdar dikin. Radyoya Arta FM radya we ye, radya civakî ye. Derî li dû te digirim kerbaz dikim tobe li min dît nate. Tobe li te ez bigerim tobe li dû xwe ez binerim tobe tobe zikra te. Hem rojat dibin tobe îro nabe nadobe dîsa li te ez diburim dîsa li te ez vedigerim Hem rojat dibin tobe îro nabe nadobe dîsa li te ez diburim dîsa li te ez vedigerim. Roja ku ez te nebînim yar. Çavê min li te digerin. Çavê min li te digerin û her ez dikim şîna te yar. Ez dikim şîna te. Xemla vê buharê tu yî, tu yî êş û janê min. Şekir ji lêvan tu yî, tu yî ronya çavê min. Weke bêjîna min tu yî, rûnken ken û giriyanê min. Rûnken ken û giriyanê min, rûnken ken û giriyanê min. Weke bêjîna min tu yî, rûnken ken û giriyanê min. Rûnken ken û giriyanê min, rûnken ken û giriyanê min. Sun be dîsa nebim tobe, tobe tobe gula min. Sun be dû te ez vê dilî na nadem kesek din. Te bêjîna min tu yî, rûnken ken û giriyanê min. Rûnken ken û giriyanê min, rûnken ken û giriyanê min. Wa te bêjîna min tu yî, Rûnken ken û giriyanê min, rûnken ken û giriyanê min, rûnken ken û giriyanê min. Wa te bêjîna min tu yî.